Amerîka pakêceke nû ya sazîyan bi ser Hûsiyan da sepand. Sazayên nû yên Amerîkayê kes, sazî, çar keştî û kompanyayên Çînîyên girêdayî bi wê grûpa çekdar ya li Yemenê li xwe digirin. Amerîka roja pênşembe 11 îlûnê pakêteke nû ya sazîyan li dijî çekdarên Hûsiyên li Yemenê ragihand. Rêveberiya Trump ev pêgav weke mezintirîn pakêta sazîyan ya Washingtonê li dijî vê grûpa çekdar ku dibêjin İran piştgiriya wê dike binav kir. Wezareta Gencîneya Amerîka ragihand ku siza 32 kes û saziyan li gel 4 gemiyan li xwe digire. Armanca van sizayan weke hişkirina çavkaniyên darayî û rawestandina çalakiyên qaçax û êrişên Hûsiyan hatiye diyarkirin. Di lîsta sizayan da navê çend kompanyayên Çînî jî tê dîtin ku li gorî Wezareta Gencîneya Amerîka di veguestina perçeyên serbazî ji bo Hûsiyan rola wan heye. Her wiha ev kompanyayên din yên ku şandina kelopelên du armancî ji bo Hûsiyan hêsan dikin ketine bervan sizayan. Qaçaxçiyên petrolê û kompanyayên keştîwaniyê yên girêdayî bi Hûsiyan jî di vê lîstê de hene. Hûsiyan ji dawiya sala 2023 ve bi sedan êriş bi diron û mûşekan li dijî gemiyan li derya sor bazirganiya cîhanî têk dan. Ew îdia dikin ku armanca wan keştîyên girêdayî bi İsraîlê ne û ev kiryarên wan ji bo piştgirîdayîn bi Hemas û Xezê.